یکم زنگا خواندنê li Herêma Kurdistanê lê da û parêzgeha Dûkî jî bi çendîn çalakiyan dest bi vê proseyê hate kirin. Rêveberiya xwendingeha niha jî nebûna mamostayên bispor bi kem û kurî dibînî ji bo ku xwendineka serkeftî bi rê ve biçît, ewan daxwaz ji rêveberiya perwerda Dûk kiriye mamostayên bispor bû dabîn bikin. دائما زیاتر ما پێدویە مامۆستای بسپۆر هەی و مامۆستای بسپۆر gelekî giring e bû guherîna qutabî ji perwerdê bû fêrkirinê wane gotinê. Ev jî xweşhalî ve rêveberê giştî yê perwerda parêzgeha Duhokê Ewroket nêv me dabû û em gelek darîniş nexwarê و سوز دان کو خولت فێرکردنê bihêne vekirin bû mamostay da mamosta berhev bitin bû wane gotinê. Rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Dûkê amajî bûyî çendê diket ku bu xwendina îsal barîkariya rêxirawên harîkar û yên welatên biyanî hejmareka xwendingehan hatîne nûjenkirin. و هەموو کەموکۆریên هەیندێ هەوڵدان بۆ ئیساڵ چارەسەر بکەن. Rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Dûkî çendîn amadekarî berwext yani ku pêşwext plan hatiye danan bû pêşwazîkirinê li salaniya xandinê ji wan jî dabeşkirina pertûkên xandinê li ser qutabiyan hemî qonaxên xandinê de her ji qonaxa binare ta gêya qonaxa duwazdeyê amadeyî hemî piştên xwe ve dîsan babetê meşiqkirina mamostaya rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Dûkê giringiyeka taybet de tevî babetî û hemî bisporiyên cuda cuda da mamosta hatîne meşiqkirin. Li Sinûrê parêzgeha Dûkê 1618 xwendinge hene û 26,000 mamosta di ev sala da dêwaneyan bêjine 409,000 xwînkaran. Rêveberiyên xwendingehan jî dixwazin ew kemûkuriyên heyndê îsal da bên çareserkirin da ku astê xwendinê bi başî birêve biçît. Nijar Mihemed Kursad News, Duhok.